Na Xwedê nahêlin. Seîd Mihemedê 67 salî ev e du sal e çaverêyî azadkirina kurê xwe Şivan Berûşkî ye, yê ku li sala 2020ê bi destên hêzên ewlehiyê li Duhokê hatî desteserkirin. Cihê wan zîndanek bî yanî îhtîmal e manî asayîşa giştî hemî zanin. Di xwefekê ve min cihê teqrîben zêde yanî hindî cih teng ba yanî 20 kes be xwedê sta do tiştek kes bi xwefê tême bîn gotî wextê em nivistîn sîn xwe gotî wekî tiştekî kebistî wekî mestareyê gotî xwedê wisa em kebistîn gotî heta nivisname hema hev nebî. Xwarinê gotî wellahî xwarin tîna gotî me wextê ho wisa vê evê xwe rakê ba gotî destê min da hevalê min kevin. Li wê dê gelek gelek yani hesab ke hema mirin bî. Şivan Berûçkî yek ji çalakvanên bajêrê Duhokê ye beşdarî di xwenîşandanên mamosteyan da kiribû li Duhokê. Ew digel çar hevalên xwe bi madê 56 hatiye zîndankirin bû mawê şeş salan li Dadgeha Du ya Hewlêrê. Bi rastî mal zelama ava kirine. Xwedî rewşa wa zor ne baş e. Telefona dikit bes bo heke nebînin nexweş e û wekî dî hema ev e destpêka girtina wî heta nûke hemî net mirtah in. Mistewa wan a medresê yê hatiye xwarê net baş in. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev pênc girtiyên Badînan bi tometa sîxurî û têkdana asayîşa neteweyî tometbar kirîne, lê malbatên wan vê çendê red dikin. Belê, eger em amaje pê bidin ku me du grûpê tenê bijîn du cuda cudayê hatine hukimkirin, hindek ji wan bo mawê şeş salayê hatine hukimkirin pênc kes, pênc kesên dîtir bo mawên du sala. Ev pênc kesên bo mawên du sala me dîmayîk pêşhatî bi wan a ku me daxwaza azadkirina bi mirç kir ku li dîf madê 331 û 332 binemayên yasayiyên dadgehê. Hêvî û xwesta babê Şivanî ew e cardî bi dîtin û hembêzkirina kurê xwe şad bibîtin. Teqrîben du sal û nîvek ve da mînnetê ve dayêne azadkirin. Piştî hingê ev mejdar îfraz şertî jî jê digirt. Çunke ev hatine azadkirin berî wan ji bedel û omêd û ev cemaetê di wan dî berî wan ji her êk keyse û êk madde ye. Ew hatine azadkirin ev îfraz şertî hesab bi hesab kir. Piştî ya vana ji gundê 22 heşt dê eve jê êne azadkirin. Ev ew yê şêladizê û hemî pêk ve gundê êne azadkirin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.